Piştî werzê xwendinê hat bi domahîkirin, şagirtiyên Kampa Domîz derbasî ezmûnan dibin. Ji pola yekê ta pola heştê ya binaret li dibistanên Kampa Domîz û pola duh û 11 li amadeyiya Dêrik û piştî demek nêzîk wên polê 9 û 12 derbasî ezmûnan bibin. Û hêjayê ku em bi bîr bînin ku ev qutabxanên li Kampa Domîz bi ser rêveberiya perwerda qeza Sêmêlê vena û di domahîka ezmûnan de rojane kaxezên van şagirtiya ji aliyên mamostaya ve tên çakirin. و طلبه jî dizane wextê ezmûna de metirsiyê de ne xemê de ne dilgiraniyê de ne got çawa ezmûnê xwe derbas bikin. Taban el vê derkê rêveberê qutabxanê jî mamosta Abdullah divê weke gotî heftîkî berî vê şûl û kar ser bikin dê heta vê sîstemê û vê tanzîmê de derbas bibe rêxistina hate. û mamoste jî dê her kartekî mamostekê dê ser rûnê û divê derbasbûnê de qutabiya ez dibêjim nerîna min de inu qutabî bi rengekî baştir di nav vê vê keşoyî de derbas dike bi rengekî baştir ezmûnê xwe. Em weke medresa Kobanê em imtîhanê xwe yê feslê dua de derbas dikin ji qutabxanê sefê çarê heta heftê ne û her talibek hesab şatareta xwe dimêne û em hêviya serkeftinê ji bo hemkeh dikin. Sebaret wek qutabxana me qutabxana Kobanê me ezmûn dest pê kirî ji roja şembiyê ji 16 heyvê pê da ezmûnê me bi rêk û pêk diçin me ev qutabî dabeş kirine li ser 12 kerta li qutabxanê û lê gorapana qutabxanê wekî cenabê te dît û wê dest pê dikin imtîhanat rojaneyê dest pê dikin û mamosta jî hatine dabeşkirin bi şêwekî rêk û pêk li ser va kerta û me çi arîşe heta noke nîne li rojê ezmûna de heta noke çi arîşe peyda nebûne. Li gor nerîna mamosteyên dibistanên Kampa Domîz ku ew bi hemû erkê xwe rabûna derbarî van şagirtiyan ji aliyên xwendinê ve û hêviya serkeftinên ji wan re dixwazin. Ji Kampa Domîz, Cemîl Osê, Ark.